Wezareta Nefta Iraqê û Kompanya Petrola Brîtanî, BP, îmza li ser girêbesta pêşvebirin û berhemînana neftê li Kerkûkê kirin. Serokwezîrê Iraqê Sûdanî jî li merasîmê hazir bûye serperiştî kiriye. Dê kar li zeviyên Bay Hesen, Baba Gurgur, Havana û Cembûr û Xebaze li Kerkûkê bihête kirin. Hikûmeta Iraqê ragihandiye nûjenkirin û pêşvebirina van çar zeviyan dê yedeka Haydrokarbonan zêde biket, herwiha weberhînana nefta xav zêde biket. Bi armanca gihiştina bi 420 hezar bermîlên rojane li ewan her çar zeviyên petrolê. Dê weberhênana rojane 400 milyon pênsêgûşe yên gaza hawel bin ji sekûyên gaza bakur. Dê wêzgeheka elektrîkê ya 400 megawatî jî bihête dirustkirin û avakirin. Nivîsîngeha Serokwezîrê Iraqê gotiye ku Proje dê bibe harîkar ji bo rawestandina sotina berdewam ya gaza hawel, dîsa li gel dabînkirina sotemeniya pêwîst bo wêzgehên elektrîkê li Iraqê.